Lidarxistina Kongreya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê mêvendariya Mamosta Mihemed Elî Îbrahîm endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Mihemed Dembaş beriya hemû tiştekî li gorî ku biryar e demeke nêzîk de kongre were lidarxistin enekese amadekariyan dike nûnerên bêjin sivîlan ji bo kongre amade dike hel dibijêrê li tevaya bajar û bajarokan dest bi çalakiyan kiriye da ku vê Guriya hem bijin amadekarî ji bo kongir dike. Tu kongrê enekese ku were li derxistin tu çawa dinerxêne çi pêwîst e di kongrî de were kirin li gorî ku dema borî çi kêmasî tê de hebûn? Êvar baş demê we û karmendê arkê û temaşevanên hêja tevayî xweş be. Gelek spas. Bêguman xelkê me li çavrê ye. Berî çend sala û pê de ji bo kongirê çaremîn yê Encûmenê Niştîmanî werê dardanîn. Mixabin berî çend sala ev hewldan hatin kirin û hate binpêkirin ji aliyê ciwanên bi ser PYD'ê ve û esayîşên xwe vanê. Ji ber wê jî vê dema taliyê va çend heftiyên bihorî de Serkirdayetiya Serokatiya Encûmenê Niştîmanî Kurdî û hemî partiyên xwe vanê û pêkhatiyên wê ve karek tê kirin ji bo danîna kongirê çaremîn yê encûmenê. Di van rojên bihurî de rojane civat û kar tên kirin li hemî encûmenên xwecihî li hemî devera komît hatine teşkîlkirin ji bo hilbijartina kesên serbixwe di van encûmena de. Em bawer in ew hîvî û gumanên xelkên me ê va salên bihorî hinek lawazbîn ketin di kar û xebata encûmenê de. Lê ez bawer im ev encûmen wa kêmayî û terakumatên bihorî wa bidin rakirin û tiştên baş bidin damezrandin û pêkanîn. Ji bo hêviyên û gumanên xelkê me û miletê me li Kurdistana Sûrî danê. Ji ber wê jî rojane ev kar û hevdîtin û taybet ew civata berî du heftiya li Hewlêr hate kirin li ser maweyê çend roja sekreterên partiyên encûmenê tevayî li wê dirên civiya ew hevdîtinek cenabê serok re jî hat kirin û cenabê serok jî amaje pê kir Pêşgirîgî bi xurtayî bi partiyên encûmenê re taybet encûmen ji bo karê xwe bêtir saz bike û li pêş ji bo pêkanîna mafê gelê Kurd di Kurdistana Sûrî de li ser hemî asta kar û xebatê bikin çi li hundirê ser asta Sûrî bi opozîsyona Sûrî re û çi li ser hêzên navdewletî ji ber wê jî Encûmen û endamên encûmenê û partiyên encûmenê ji wê rojê û pê danê karek berdewamî tê kirin ji bo li ser hemî xala bisekinin û rawestin û bikarin ev kongir were li der danîn û wekû întîlaqekî xurttir û geştir di vê Baş e qonaxa mamosta mamosta Mihemed vê derê yanî ev hemû amadekarî ji bo kongir têne lidarxistin. Bêguman gelek deng hene dibêjin enekese pêwîste lêvegerek li siyaseta xwe bike, enekese pêwîste em bêjin ji aliyê çi rûyê siyasî çi rêkxistinî hin guhartin ji bo aktîvkirineke bêhtir bike. Yanî enekese di vî kongreyê de ji bo guncawkirina xwe bi pêşveçûnan re pêwîste çi bike, çi jê tê xwestin demen hedit kongir de bike. Belê bêguman ji xwe me da naskirin encûmen wekû sêwanik ya kurdayetiyê li Kurdistana Sûrî hatiye avakirin ji 2011 ve ta wek îro. Vê qonaxa giring de rawestandinik geş li ser va babetê gote anî ziman li ser warê rêxistinî, li ser warê siyasî, li ser warê civakî. Ev encûmen bêhtir cihê xwe di nêv xelkê me de bigire. Ew guhertinên he jî bê guman wê li ser wan kêmayiyên sala bi ser me re derbas bû û ew zehmetiyê bi ser encûmenê de hate, wê li ser wan hemiya bisekine. Çi di hundir de û çi li ser ofîsê xwe ên li hundir û çi ê li daxil, li Kurdistanê, li Ewropa rêkûpêkîgî bi xurtayî li ber çav e ku were kirin. Va roja da li ser va babeta xweşikayî li ser setkinin û em bawer in û em hîvin e. Bo ev serkeftinê bîne wê di hemî wara de tanzîmî, siyasî, civakî karek berdewamî tê kirin ji bo bikare bitir encûmen rola xwe di vê demê de di vê wextê de bi kar bîne. Baş e mamoste Mihemed yanî em bên li ser ger wê çendê rawestin enekese ji rûyê ku taybetî ciwanan ciwan ku rola we tê de aktîv bê çi amadekarî pêwîst e bike çi guhartin bike heta ku rola wan bêhtir di enekese de were aktîvkirin taybetî ji ber gelek caran tê gotin enekese êdî xelkê wê cemawerê wê rêjeya wê neke hinekî kêm bûye. Ser vê astê pêwîst e enekese çi ji bo xelkê xwe bike heta bêhtir xwe li dora enekese bikine kom. Belê ji xwe encûmen wextê hatî avakirin jî ji xwe di wê demê de jî rola jinê ya xorta ya rêxistina mujtema el medenî eva hemiya cihê xwe di encûmenê de girtîbû. Niha dîsa tê nûvejenkirin bi xurtayî ev beşên he ê ne ê siyasî ê ji dervayîn ehzaba wek û me nav kirin niha ew hemî jî werin ektîvkirin di encûmenê de hazir bin wek û nûnertiya xwe wek û temsîliya xwe di va hemî babeta tê de hazir bin. Ez bawer im avakirina we jî wek niha heta niha tê xuyakirin zêdeyî nîvê ê ji va kesa bi were pêkanîn. Dewra jinê ên xorta ên rêxistinên sivîl, civaka mujtema el medenî ev hemî jî wê dewra xwe tê de bilîzin û wê tê de hazir bin û wê temsîliya xwe jî tê de hebin. Çi di emandariya giştî de û çi di encûmenê xwe de wekû meclis di kongir de û di hemî babeta de wê hazir bi. Ez bawer im rolek mezin wê ji wan re hebe û ev gotin û tiştên berî nehatin gotin bê guman em zanin yanî va salên bihorî kêmayîn hatin kirin. Gelek wara de me kêmayîn hene çi karê heyî ille kêmayî wê pê re peyda bin. Ez bawer im îro ev encûmen ev kongirên hal werê daranîn ê wan kêmaya tevayî ser bisekirin taybet ev babetê te anî ziman. Li ser rola jinê û ya xorta wa. Baş e mamoste Mihemed, ji rûyê em bêjin destkeftên ku enekesê dema borî de ji bo Kurdan dest ve hîne ku xwe weke nûnerê Kurdan didê naskirin, ango nûnerê Kurdan e. Yanî ji bo zêdekirina wan destkeftan kongir de pêwîst e çi werê kirin yanî heta ku bêhtir pêşeroj de bikaribe destkeftan bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dest pêxê. Belê kak Zinar, mesela encûmenê ji xwe ji berî niha de û ta wek îro program û bernamejê encûmenê de çi li hundir li ser astê Sûrî opozisyona Sûrî re hevdîtin û lîqaat û cihê xwe di nêv opozîsyona taybet îtîlafê de cihê xwe nav de girtine û karin dî jî hatine kirin wek berê aştî azadî ew jî hat avakirin. Bi dewra encûmenê. Her wiha hudûra encûmenê di hey'a tefawûd de, di komîteya destûrî de, dibe hudûra kurdî di bo hebûna kurda li ser astê navdewletî, li ser mêza navdewletî, hebûna kurda di mutemerat û kongreyên Cinêv de li hemî devera ev hevdîtin û şandên encûmenê ji Amerîka tu pê bikeve ta dewletên Ewropî ta Rûsya berdewamî ew kare tê kirin. Para kurdî, kaxeda kurdî li ser mêzên van va van cîhata tevayî hatiye guftûgokirin. Eva her bi rastî Encûmenên Îctîmanî Kurdî bûye wekû tiştek xuyayî, wekû nasnamek, wekû hewiya kurdî di Kurdistana Sûrî de li ser astê navdewletî her wiha nêv opozisyona Sûrî de ne. Ev ê her bi rastî cihê geşbînê ne, em dikarin ji xelkê xwe re bêjin. Encûmen ew e ya ku berevaniya mafê Kurda yê rastûxwe yê durist ku ew berevaniya wî mafî dikin. Di hemî babetê ganha me kar anî. Me anî gotin çi nê muarade çi di va heyatên navdewletî de di nêv va lijna destûrî bi hemî dera de heger muarada hazir dibe Encûmenê Îctîmanî Kurdî wek û nûnertî tê de hazir dibe. Eva he tê wê watê ilo kurd hazir in. Heta bi du kesa bi, bi sê kesa bi, bi kêmtir zêdetir lê belê mumethilê encûmenê hazir bûne wan hazir bûne qadiya kurdî ye, pirsa kurdî ye. Eva he destkeftin in bi rastî ji Encûmena Niştîmanî Kurdî re hej wiha mafê kurda re hebûna kurda li ser va asta tevayî. Em dibînin eva hejî bi rastî cihê şehnaziyê ye. Tevlo wa kêmayên heyî me biyayî me nebiyayî kêmayîn derbas bîne. Ew kêmayî jî zirofên navdewletî, zirofên navxweyî, zirofên text û fişarê li ser encûmenê tên kirin. Di hundirê Kurdistana Sûrî de ew gefê tê kirin PYD û Asayîşê û va li ser ofîs û layengir û serkirdên ENKSê ew gefên hatin kirin bi rastî rêgirî gelek caran li çalakî û neşatatên encûmenê lê her wiha encûmen û cemawerê xwe re her hazir e û her dem jî wê berdewamî bike çend nexweşî û zehmetî bê ber vê pêşiya wa em bawer in encûmen di vê kongre de wê tiştin baştir û gavin meztir û pêkhatîtir wê werin avêtin. Gelek spas ji bo mamoste Mihemed Elî Îbrahîm, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu min re bûyî gelek spas.